ezîz heye. Birêz Osman Xunaf di serî de ew gotinên û hevokên qalib ku dibêjin qilîşe. Ez zêde dirêj nekim tu bi ser ser û ser çava hatî. Ser ser û çavê te nêşe. Sohbeta li hewşê çawa ye? Sohbeta hewşê Xwedê berê jêr digotin fesadiya hewşê. Ê me fesadî nîne baba. Ê me sohbet e. Sohbeta maqûlan e. Tu bi ser sere ser çava hatî. Tu dikuxî eceba nexweşî mexweşî tune ne li cem te ez. Na Xwedê tune ye. Babo psîkolojiya me xerab ye wellahî bîllahî. Mere ditirse fey dike her kes çavekî din mere dinere dibê aho korona. Korona çi law belkî tiştek di qirikên ma di ber diman ya jî kuhka wî hat bîna wî çikî ya tiştekî din. Çay te bila çawa be çay te. Walla çay bira çay be. Xalid ku dibêje Normal. Normal. Erê Xwedê. Normal ser Û her bernama te carek din pîroz dikim ser xêrê bi. Hêvî dikim bi dilekî rehet û pak û paqij bi. Erê. Rojiya Remezanê berî her tiştî Rojiya Remezanê li hemû gelê misilman pîroz dikim. Te di Bira bi rojî te xêr û xweşî vê koronayê jî bi xwer bibe înşallah. Te di rojiyê de hindek kêm kiriye yan na? Yanî mebesta min xwarin e ha. Spas zehmet bû wê wele. Te ew kiriye yan na? Hinek kêm kiriye yan na? Ya Xwarin te kêm kiriye? Nav Xwedê ya tiştekî kêm nakim. Ez zanim tu ji bo çi dipirsi. Ez benî rojî Remezana te pîroz û bimbarek be înşallah. Amen Tu çawa derbas dikî? Rojê te çawa derbas dibe? Saetê te çawa derbas dibe? Ya Xwedê van rojana ber sedema korona jî em li wer malê ne bi xwendinê derbas dibe. Ez û Rodî sohbetê dikin. Em û malbat zaroka me du êdî baş dibînin. Em carna eniya hev dinerin dibê wî vê şenika li vir te jî hebû. Êdî em em hevdu jî baş nazê spasiya te dikim ji bo çay. Baş e dixwînim. Tu çi dixwînî yanî van roja çi ye di destê te de? Xwedê pirtûkê Enwer Karahan Şapat di destê min de yê. Ez wê dixwînim. Kîja? Enwer Karahan Şapat. Erê Enwer ji xwe hemşerî te ye. Erê hemşeriyê min e. Silavê xwe em jê re jî rêkin. Ê wele gelekî ji wî hez dikim. Berê. Dêrikê ewil Kurd in? Berê her tiştî. Ewil Kurd in lê piştî wî Dêrikî ne ha. 100%. Ji bo wî yanî te behsa Nîçe nekir, behsa Eflatûn, behsa Sokrates nekir, te behsa Cigerxwîn nekir, te behsa van nivîskarên mezin nekir tu te behsa Enwer Karahan kir. Enwer Karahan ji ber ku pirtûkayî destê min de ez dixwînim. Pirtûkê Cigerxwîn ya mesela te qala van nivîskarê dinyê wan jî kirê me Kurd Kurdistanê jî kir. Bi rastî jî ez şanoyê de lîstikvaniyê de jî ez veya dibêm. Belê mere gere Shakespeare jî zanibe ama lê Mela Ehmedê Xanê jî zanibe. Helbet. Mere gere Biret zanibe, mere Cigerxwîn jî zanibe. Te hinek behsa zarokatiya xwe bikî. Osman Xunav lîstikvan, Osman Xunav şanoger, Osman Xunav eve gelek salan e di nav yanî wê cîhana şovê ya ê kurdî de ye. Bi rastî karekî zehmet e ji ber ku hem kurd bî, hem şanoger bî, hem hunermend bî yanî eziyet û cefayê wî, qehr û kulê wî gelek gelek zêde ye. Keserê wî gelek zêde ye. 100%. Her yek te bi aliyekî de dikişîne, her yek dixwaze ku muhrekî li ser te bide, her yek dixwaze ku tu Wek wî jê re bifikire. sîlahşorî bikî, her kes dixwaze ku tu borazaniya wî bikî. Lê em wiha herne serî, em herne dêrikê. Tu qasê ez dizanim yanî emr ji 65 derbas bû yan na? Aoo bara serê min dibe bikuje. Ez 50 salî min têm 51 saliya xwe. Ez 1969 18 Îlonê ji dayik bûme li Dêrika Çiyayê Mazî, gundê Mehmî Cankê. Em sê çar salî bûn, me koç kir û em hatin Diyarbekir. Tu zarokek çawa bû? Tu zarokekî tê bîran bi rastî jî ez zarokekî gelekî belengaz bûm. Tu neas bû yan na? Na Xwedê wer feqîr bûm. Mesela kesab serê min sûn dixwar, pîrka min, xalanê min, metka min, apê min ê rehmetî wan bi rastî jî ya ya digot viyan birakî min ji min biçûktir hebû, ecêb bû ew perçe per dîwara ra pikevî. Nesekinî min ji bela wî lêxistin dixwar. Rojekê em zarok bûn em taxê kolanê em dilîzin, birê min min dî ji wê tê digirî. Ya min got tu ji bo çi digirî kuro? Got wele li min xistin li vir. Navê wî hevalê me bibe ez narim ji xwe. Navê Silêman me xistî. Silêman jî qasî vî emrê me de û qasî vî darî bû. Cê bilindtir bû wanî heybetek pê re bû. Ez çûm Silêman lêxistinek li min kir. Min ji halkî derxist xist halekî. Min ji halkî derxist xist û ez jî rabûm min jî li birê xwe xist. Heye hê. Erê heye em ev çend pênc şeş sal berê me hevdû dî ew li ana li Almanya dijî. Niha niha wextê ku li te temaşe dike zarokî wî jî li balê eşqa xwe pê qure bûye. Em lê xistiye eva destê min de mezin bûye. Mesela cîranê me hebûn ji zarokê xwe digot ya û digot hûn çiman wek Osman nabin wek belenga bi rastî jî ez zarokekî wanî bûm. Dibistanan diçûm dihatimê min dersê xwe çêdikir bi rastî jî bavê min karmend bû ez li lojmana di mezin bûm yanî lojmanê dewletê de heybi me re pesnê xwe bide wan çayê ji wê digotin qilozet ez 19 salî bûm min qilozet nas kir. Îcar ji me re digotin, mesela em lojmanê rûdiniştin, em dadiketin, dihatin taqê kolanê me dirîstin, digot digot vana lojman wek em hinekî dime ötekîleştirme, em wek yekî din me didîtin, tu zani hewşa me hebû, dara hejîrê tê de bû, kalkê min ji Dêrikê, ji Qiziltepe, ji Mazîdax dengbêj tanî malê Diyarbekir. Mehmûdê Hesê, Fadilê Kufrakî, ez zarok bûm îna. Û wanî Xwedê ez zarokekî rastî jî feqîr bûm. Tu hatî Diyarbekir. Erê. Ku dibêjin Amed. Erê. Çand û kultura Diyarbekir, kul Amed ev xalekî girîng e. Niha her kes dema ku navê Amedê, navê Diyarbekir hate gotin, her kes dibê qey senterê navendê yê kurdewariyê ye. Yanî ya kultura kurdî yê resen. Lê di Diyarbekir de, di Amedê de ew kulturekî, çandekî ne kurd jî hebû. Belê. Dewrê ku tu hatî çawa bû? Yanî di wan salên ku tu hatî de, em bêjin salên 80, rewşa Amedê, Diyarbekir çawa bû? Ez çawa hatim sala ez biçûçik bûm 74 73 wan bû 74 di bavê min çû leşkerî eskeriyê ew dema herba Qibris de cîranê me çaxê hinek cîranê me wê demê de tê bîra min Giş Tirk bûn, Tirkmen bûn, anîn bi kolan kolan wan bi cî kirin. Kurmancî hebû yanî Kurdî. Erê Kurmancî hebû. Em malê em Kurmancî dipeyivin. Taxa me kolana. Yanî mebesta min bi rastî jî mesela di Diyarbekir de di Amedê de ew kesên ku Kurdiya xwe parastiye û çanda Kurdî û kultura Kurdî parastiye dîsa jî xelkên Şemrexê ne, Mazîdaxê ne, wê Dêrikê ne, yê Qiziltepê ne yê ku ji aliyê hêla Mêrdînê hatine Diyarbekir de bi cî bûne. Ê gund û derdorê wî jî wisa ye lê belê ê ku parastiye dîsa ew in ya na? Belê ew in, ne ku ez Dêrikî me Mêrdînî me dibêm bi rastî jî ew in. Mesela ew tiştekî din e digotin şehir çocuğî, gedê bajêr. Mesela çandek wanî anîbûn di nav wan de. Mesela ev giş polîtîka siyaset dihatin diafirand tu zane dihat diafirand dem dem deh sala panzdeh sala carkê polîtîka çi şehir çocuğî. Yanî ê wanê fetbaz, qurnazî, derew hinek Gedê bajêr jî hebûn, qiril jêr digotin. Ê ku Emîn Erbanî teswîra wan dike yanî. Ew çîk mesele ew çandek din tanî mesele ew pişaftinek bû. Bi rastî jî wan çanda gedê bajêrtiyê pişaftinek bû wek asîmîlasyonekê dihat bikaranîn. Yanî tu bi kurdî dipeyivî henekê xwe bi te dikirin. Yanî wek Zimanê gundîtiyê û paşvamayiyê. Gundîtî te wanî paş te didîtin. Mesela hinek wan a balê min hana henin ez wan dem dem dibînim fedî dikim. Digot ya min digot bine wê çaxê jî min ji wan digot min digot bine ev çandek me ye ev zimanekî me heye axek me heye kuro her tiştê me heye ev polîtîkek siyasetekê me Ya digo bira birê min ya digo. Ya min digo were. Ana ew ji me daha bêtir pêş te ne. Pêş te ne. Mesela divên ku mesela du heba balê me yî Xwedê silametiyê bide wan yek Murat yek jî Hakan. Ew dîsa têgehekî di nav xelqê de her dibêjin ew gedê bajêr piştê wî dibine cîgercî rast e yan na? Qehwecî û cîgercî. Ma tu her koşa Diyarbekir binere giş ya cîgerciyek qehweciyek tê de yî. Van salê dawiyê ku meselen bên 2002 vir de di nav Sûriyê de cihê wanî vana berê di dîrokî de hene ama ana nuh de wanî hinekî weke zêde dîroka wê jî çî nekirine cihê wanî xweş, paqij, geş hatî vebûn lê giş cigercî û çaycî û qehwecî ne. Herî dawiyê karê ana herî dawiyê nizam çi ye. Hey dizanim popûler cîgercî bû. Tu Cîgercî û qehwecî. Avê me nehatayîn. Eynî wisa ye. Avê me nehatayîn. Nehapayîm avê me. Ez benî ez em werin li ser mesela te û lîstîkvaniyê û şanogeriyê. Te kengê bi xwe derxist? Tu bi xwe hesiye ku tu kesekî ne ji rêzê yî. Tu qabîliyetekî te heye. Ku tu dikarî rol bikî, tu dikarî hindek fîlman di serê xwe de çêkî li gor wan karakteran tev bigerî. Yanî ev bi xwe hesîn, ew proseya bi xwe hesînê çend salî te xwe dest pê kir? Yanî min min dixwest çûnde wekê Îstanbul got navenda çanda Mezopotamya vedibe. Allah Allah vedibe ez zana kesê ku ne li jiyanê yê Ez rehma Xwedê bi bar bar li wan dikim, Apê Mûsa, Îsmet Şerîfwanlî, Îsmaîl Bêşîkçî, Îbrahîm Gurbuz, Filîz Oxuz. Vana wê çaxê Nawenda Çanda Mezopotamya Jorîn me ava kir û em nedeh kes şanogerê Kurd bûn. Ez bûm, Batikî bû, Niyat bû, Kazim Öz bû, Nazmî bû, Saniye bû, Yildiz bû, Sarya bû. Paşê berfîn wan hat. Yanî em çûn de em mezin bûn. Wanî serwana min ê lîstikvaniyê wanî dest pê kir heya na. Rojê çawa bû yê neçemê? Rojê çawa bû? Ya bi rastî jî ez nikarim qal bikim. Ez qal dikim hêstiyar dibim. Ez qala wan rojana dikim. Her kes xwe davît pêşiya hev. Yanî bi rastî jî nedixwest ku awa çiprîskek çavê te keve. Yanî Em ser beton vediketin me şano dilîst. Hemana ser bazaya jî vedikevin. Em dîsa şanoyê dilîzin. Lê bi rastî jî gelek zehmetî di me çî. Me me nikarî bi dengê xwe bilind bikira. Şano bi dengekî bilind tê qeva me re prova wan dikir. Lê me dengê xwe nikanî bilind bikira. Dengekî nizm qedexe bû. Me nikarîbû gota. Ji ber wê yekê ya pir zor û zehmetî bû lê Bi rastî jî tama wê çaxê me anî heya vê merheleyê. Miheqeq. Niha şanogerî heye û lîstikvanî heye. Mesela lîstikvaniya tu lê dinêrî di van zincîra de yanî rêzefîlmên kurdî tirkî. Di hindek sînemaya de jî hindek kes hene lîstikvanî dikin. Yanî çend tiştên teknîk hîn dibin û dest pê dikin lê şanogerî di navbera şanogerî û Lîstikvaniya Rêzefîlma. Rêzefîlma û yê sînema de ferq çi ye mesela te her du jî kiriye. Yanî kîja êdî bi zor û zehmet e û bi tade ye, kîja êdî ked û emeka wî zêde ye û kîja erzan e. Şano. Çima? Şano tu bi meha prova dike û tu bi zindî li hemberî temaşvana yî. Şansa te yî ku tu çewtiyakê bike tu neyî. Şansa te yî ku tu çewtiyakê gere dengê te Bigî heya tameşvanê dawiyê ku vê rûdinê. Tu kedek mezin dide. Yanî te a rêzefilîma, lîstikvaniya rêzefilîma nebû me birî carek din bikişînin. Nebû birî carek din. Heta ku çêbû. Şano a lîstikvana ye. Carekî ye. Şano proje, proja lîstikvana yî, rêzefilîm proja çêker û derhiner e. Yanî dema tu li ser sahnê, li ser dikê, stejê, Yanî opsiyon jê re nîne ku tu xeletî bikî. Na. Divê ku tu yekser bikî. Bilîze. Tu carek din tu nikani wek rêzefilîm bê me birî wer bilîze. Ez heyvê meraq dikim. Mesela kîja rol hebû ku te digot wela ev rol rola min e. Xwezî vê rolê bidine min. Ez di vê rolê de xwe dibînim. Belê. Yanî ew karakterên ku di nav şanoyê de. Min lîst wana. Hebû nerê. Kîja nêzê te bû? Mesela di Dewrêşê Evdî de Birahîm Paşayê Mîlî min dixwest ez bilîzim. Min lîst. Birahîm Paşayê Mîrî lîst. Mesela di Zembîlfiroş jî de min dixwest ez mîr bilîzim, bavê Zembîlfiroş, min mîr jî lîst. Yanî min pir dixwest ez wana bilîzim, mirada min bû, min herda jî lîst yanî. Û bi rastî jî ez xwe dibihecîm, mesela wexta zor Temir Paşayê Mîrî de me'dê min ji min lev diket. Tu zanî li sahneyê de bi rastî jî ewan hinek fit û fesadî û gelacî, nexwazî çêdibû ya. Me'dê min ji min leh diket. Min digot ez zilamekî werem bi ba ma min tu jiyan nedikir bi rastî jî. Yanî çima mesela ne derwêş, çima ne sehdûn, çima ne mêrxasekî, em nebêjin mêrxasekî yan jî qelaşekî yê ereba yê ereba yê şerqî ya. Çima zor Temir Paşa milî yanî ji bo çi? Ya Xwedê min wexta mesela 23 waryantê Dewrêşê Evdî min godarî kir û serpêhatiya zor Birahîm Paşayê Mîrî min awa lê nerî û belkî ji temenê min bi ji temenê xwe jî dibe wanî lîst mesele ama vana min digo ez ê ser sahnê bixwim bi rastî jî ez naxwazim pesnê xwe vedim bi rastî jî hez nakim lê. Mîr jî û Zor Îbrahîm Pasa jî min ser sahnê min textê sahnê dixwar. Başûrî te bi kîja aliyê te nas dikin? Başûrî min cîran cîran nas dikin. Çi bû cîran cîran çi lê hat? Cîran cîran bi rastî jî rêvebiriya televîzyonê TRT Kurdî xelas kir. Ji ber ku êdî Aqua Kurd temaşe dikir, êdî kiş bû ku çend milyon Kurd li Tirkiyeyê ne û li dinyayê ne. Mesela derdiket ortê. Ew pêvajoyeke bû, pêvajoyek çareseriyê hinek deyn nedikirin, teqînî dîsa çêbû, lê nerîn ku cîran cîran bi rastî jî wê ra îniyê 8:15 deqa dê kîja rêzaya filîma tirkî bi mer bilîsta têk diçû. Rokê Gulse bîr saet seta me. Salim, ew karaktera Salim li ser te rûnişt yan na? Ere ya. Yan na? Xwedê rûnişt, kes mir dowê dir navê Osman. Tu ji vî kêfxweş yan? Kêfa min tê çawa nayê? Pir kêfa min tê. Te dî hinek hinek jî heval hene, hinek jî gelê me hene. Hinekî dibê Salim o. Kêfa min tê, na wele. Salim, serlehane. Serlane gelek kêfam tên em vana vana tîpin karakterin tu dilîzin. Niha gelek kes dibêjin qey tu porê xwe wiha bi destê kuaforekî wiha gijûştiye ama gijûş Na ê min dişom û derdikevim. Ê ku kurê te dîtin her kes dizane ku kurê te ye. Erê ma rojekê li tiyarê balafirge em tiyarê de ne havê yekî got qey perûk e jinek. Avra porê min girt kişan avê mejiyê min bela bela bû tu Dawa çil kir. Dawa çil Gom gom gotî qey perûk û pepûk ya qusirê ne nere ez gelek ji te hez dikim. Min got eger hezkirina we ev bi nehezkirina we çawa ye? Bavo hezkirina me kurda jî ne jî hezkirina xelkê ye bavo. Na were eyn were. Sohbetek wisa xweş bû. Her çend te got fesadiya li nav hewşê lê me fesadiya kesî nekir. Nav xwedê ne karê me yê fesadiya. Ez dixwazim tu ji me re dengê te xweş e tu zanî kek Osman. Yanî tona dengê te xweş. Ê wele. Yanî ji kilama re nabe bawer ke? Erê wele kilama ez têkim. Na. Lê ez bawer im ji helbestan re dibe. A kêfa min ji helbestan. Tu helbestê kî dixwînî kî dibêjî? Xwedê wek bîska dinê jî min got Baba Tahir Uriyan ji bo min xetek sor e. Ez çarînî wî pir hez dikim. Jiyanayê tu çarînî wî dinere tu her tiştî tê dibîne. Baş. Tu xwe tê dibîne, axa xwe tê dibîne, êşa xwe tê. Berî her tiştî eger evînekê tîne ziman se hem xwe hem wê evîna xwe rexne dike û wê çi bi çilo bi çawa bi datîne ortê. Saet xweş. Xweştir. Te ji vî sohbetê çi fêm kir? Xweş bû yan na? Wela kêfa min gelekê wek xwezaya xwe di derve ambiyansek bi rastî jî Yanî tu difikire van kevirê reş û kevirê ê mê û ê nêr gişt binê nigê me li av diherike dengê avê. Temaşevanê cem dibînin ku yanî dema da diaxife jî meriv fonekî bide dîsa dengî xweş e yanî. Ê wele. Bi vî hawayî sohbeta me yê li nav hewşê xilas. Sibê dîsa di vê saetê de em ê dîsa bi hev re bin înşallah. Hêvî dikim. Her dilê we xweş be. Her rûken bin, her hêvî bila ji dilê we û ji mala we kêm nebe. Bi Xwedê belkî ê me Kurda di vê proseya ku niha nexweşî li hemû cîhanê belav bûye, ji xwe naxwazim behsa wê bikim, behsa koronayê, belkî herî zêde em Kurd di kîja awê de zehmetî dikêşin ku em ne dikarin herin li malekî bine mêvan an jî kesî li mala xwe biezmînin. Bi rastî belkî Zehmetiya me jî herî zêde ev e lê em dizanin ku ewrê reş û tarî ti car li ser welatekî namîne îlla dê sayî çêbe. Ez bêjim bi xatirê we ji bajarê Amedê lê di dawî de bi wî dengê xwe yê xweşik Dawidî Osman Xunav helbestek Baba Tahirê Uryan bila ji me re bixwîne em wisa bêjin bi xatirê we. Kurte kurt çarînî wî hene ez sê çarînî wî ji me rotameşvanê me yê Rûdavê re dikim xelat ji wan hez dikim rojiya wan pîroz be. Îlahîm biçim cem kê biçim cem kê ez ku bê dest û bê pa me biçim cem kê. Biçim cem her kesî ji wan bêm qewirandin û bêm cem te ji te biqewirim biçim cem kê. Ku dil dîlber be lewka dîlber tiye. Eger dîlber dil be navê dil çi ye? Ez dil û dîlber tevlî hev dibînim nizanim ku dil kî ye û dîlber kî ye. Biçim ez ji vê alemê derçim. Biçim ji çîn û maçînê dûrtir çim. Wezê peyamekî ji dil dare binivîsînim. Dûrî xweş e wezê dûrtir.